Edî em ê li ser Parlemana Sûriyê biaxivin temaşevanên hêja. Mijarek derket yanî ji bo rojnamevanan û ji bo xelkê ku li ser biaxivin. Sûrî êdî pêvajoyeke nû dest pê dike. Parleman hate hilbijartin. Roja Duşemê êdî rûniştin wê çê bibe. Farûq Hecî Mistefa rêveberê rêkxistina Berçav li stûdyo mîvanê min e ku ji nêzik ve dişopîne rewşa Parlemana nû. Kek Farûq tu bi xêr hatî. Serçava Erosehek. Edî Em nikarin bibêjin hejmar kêm e û meselaya rêjeya Kurdan di parlemanê de gotûbêj bikin, yanî ji nû ve edî careke din hilbijartin çênabin bi kêmanî di vê demê de. 11 parlamenterên Kurd hene ji dist û dehan yanî me hesiband 5% in hema hema lê nifûsa Kurdan li Sûriyê 15% ne. Ev hejmar dikare çawa pirsa Kurd bîne rojeva parlemanê? Bi rastî berê baweriya Kilica me hebû min digot bira Kurd di berlemanê de hebin bi nisbetek yanî tişkî ji vê mestir ne ji bo yanî rêzgarkirina Kurdan yan ji bo mafên Kurdan ji bo mayîna saxiya mafên Kurda doza Kurdan. Çimkî yanî em karin bijin û ev tiştî niha ne niha çêbûyî hemû tiştê çêbûyî ti cara yanî ev waqia nikare ti cara mafî Kurda yanî ava bike. Ne Ehmed Şerع jî yanî em bê serok Ehmed Şerع û ne wezîrê derva Şîbanî û ne ne kesek. Yanî ez şere bibêjim ev tiştî hanin ha hîro çêbûyî jî tiştin yanî heta ne ne bi dilê serok Ehmed Şer'e û ne bi dilê yanî wezîrê xarjiyê tedî kira yanî çend roje berê nêv ew bikirana derengî xiştin û heta niha kê rojê dişemê bikin elesas şemiyê bikirana ne dişemê bikirana. Waqekî ne yanî heye defaktokî ne heye û kesên hane di berlemanê de yanî dilê min bi wan dişewitê bi rastî şer bêjim nikarin tiştekî bikin û berleman bi xwe jî çima nikarin tiştekî bikin nikarin tiştekî bikin karin bibêjin ino karebel cemetine Parleman yasayê derdixe, parleman yanî tu pirsa xwe li ku derê çareser dikî? Erê parleman pirsa xwe bi şert nikarî çareser bikî, tu pirsa xwe bi parleman biriya parlemanê çareser niha niha proje proje derxistina yanî em bê yasayekê çi çi ew bê. Parleman kê ew ya pêşin yanî pêşinyar bike. Deh tane kes kê çi bikin? Ne dehin bira xeberê te jî hebe. 11 ne. Yani 11 ne çimkî her kesek tê naskirin ne bi eslê xwe ne bi xûna xwe yani ne bi DNA xwe ya Kurdî yani yan a bi Tirkî yani bi bi heta kur yani ew ya ji ji doza Kurdî ye. Yani ez me ihtiramen yani ihtirama yani gerek hemû Mustafa Abdî yan dikim Kurd e rast e. Lê ew dosta Kurdî heta Kurd jî re muhim e. Yani na mesela em nikarim bêm Hekîm Beşar Doktor Hekîm Beşar ne Kurd e çimkî Kurd yani doza Kurdî ye ji partiya Kurdî ye berê seroketiya partiya kî bû ji ene kesê ye Redwan Sîdo Fasla Yusuf me ihtiram yani ji bo mekanata wan yani ev na kurê yani rast e kurê yani ma yani lazim e ji tevgera siyasî bin kek Faruk yani kesên biçin parlemanê lazim e ji tevgera siyasî bin. Ne tevgera siyasî tenê tevgera siyasî ye tevgera yani a yani em bibêjin civaka sivîlê a jinên Kurdê çimkî yani em xwedê doze kirin rewşa me Kurdî Sûriyê ne wek rewşên Erebî Sûriyê ye. Em kurê qediya kirin umrê qediya me 100 sal e. Ev sed sala çi berlemanî hanî hatî berê jî çar pênc berlemanterê me hebûn yani di pêşiya nodî de wana nikar bi tiştek bikira. Tewr tiştek kirin beyanek hev re derxistin. Yani ev camêrê me jî nikar tiştekî bikin. Kek Faruk, Lê tiştî hanî xeter heye. Ev parlemana niha, ev rejîma niha ne parlemana Esed e, ne rejîma Esed e. Ev kesên ku çûne parlemanê bi nasnameya xwe ya Kurdî çûne parlemanê. Binêr, Pirseke wan heye yani. Ez Ez rojnamevanekim si sal ne. Ne. Û opozisyonim jî. Û ez ketime hepseyê jî. Û tevgera min jî gelekî xort e di nêv Sûriye de. Û ez Sûriye gelekî nas dikim. Te zanî ev hefteyê nêvê hane ku min ber guhê min ketî hîro. Yanî birkî pêşeş nêv bîtir deh nêv bûn. Ji deh nêv bîtir ez nas nakim. Ne eno kesên nenin, ne eno cîlê nenin heta ez bibêjim na. Kesên hana ji kur hatin niza. Ehmed Şer'a, ew Ehmed Cerba, ala sebîl misal. Ehmed Cerba bi me be Ehmed Cerba mesela ê serokê îtîlafê. Ne serokê îtîlafê. Ê serokê qebaîla ye. Yani yani mesela çira ne Ehmed yani Cerba yani serokê îtîlafê. Elaqetê xwe bi Siûdiyê re bi Baş hemû kesî re. Em werin ser mesela ê qebaîla yani ev ya mana xwe ye. Sûriye di bin wesayeteke dînê de bi rastî. Yani ev tedexula hana xaricî a îqlîmî di şe'nî Sûrî li ser ji bo navên yanî parlamentera ev ya tesîreke mezin we siba li pêşeroja me jî bike ye. Yanî te na yanî proja yasaya bes dixwazim dil bixwîn. Proja yasaya yanî wezaretî hane ku bişînin. Kî me di wezareta de heye heta ku yanî rengê me tê de were yanî xuya kirin div ev yasaya hane ku derkeve. Çi, kî, kî me heye? Ne em ne di wezareta de hene, ne di mudiriyeta de hene, ne di di yanî a diho pêr lîsta ew ê derket, lîsta diplomasiya derket. Kî Kurd tê de heye? Yek diplomasî Kurd tune ye. Di guna Beşar Esed de eleleqel yek di du hebûn Be'sî bûn jî lê hebûn. Di yek diplomasiyekî Kurd tune ye. Di ev meclis şe'b de gişkî me bi Kurd bi hemû Kurdên xwe me dayê ser hevdê deh tane Kurd in. Di Rojava de vê vê 11 çima tu yekî kêm dikî? Çima tu yekî kêm dikî? Heta di herêma min de Kurd in. Heta di herêma min de jî ji min zêdetir in. Heta di herêma min de dîsa jî yanî ewana 11 in em deh in. Mesela ne ewana birayê me in. Em bi hevdu re mecbûr in. Dîrok û cografya em mecbûrî hev dikirine. Lê heta herêma me de jî ev e. Ev tirsa wan e ji Kurda dibe ez fehm nakim ji çi ye? Yanî çira çira Kurd ne berlemanî bin, ne mitfaiya dibin, ne sewarîxa dibin, ne kê cengekê bikin. Zimanekî tenê di berlemanê de heye. Xêr e ev tirsa lî tê kirin. Yani çira yani jina Kurd na fasla tenê ye. Fasla û Rengîn Xan e. Fasla Xan û Rengîn Xan. Di tene jina Kurd tenê di ew ê de hene. Yani em em werin bir ejdeha bira pênc jin bana bira pênc Kurd bana. Em ku em kêş xwe re bikin. Bi rastî miqarbakin ne yani ne yani bêdemîr e di mesela mafên Kurda de û di di hiqûqê Kurda de. Û ev tiştê rewşê hane çê dibe jî yani ez hîvî dikim yani em karibin vat Yani ev bibe yani em bibêjin ewek bibe erdiyak ku em bi hev re pirsa Kurdî karibin bi hevdu re bi çarakê tê dibînin. Siba ev parlemana Miswedda yani reşpelika a destûra daîm derdixe. Ev ya tirsa hane tewre mezin e. Dibe yekem taleb ji me hebe Ku ne ev meclisa yanî komîta a a destûrê ew bike. Dibe mecliseke tesîsî were avakirin û dibe bi rastî jî yanî Kurd tê de bi quwet bin. Ne eno mersela wela deh 20 min jî nika tişekî na. Parleman ala fikra deng e. 51 50 çend ne. Yanî 11 kêm in, tu dibêjî ev 11 nikarin li parlemanê pirsa Kurd daxwaza pirsa Kurd bikin yan jî daxwazên Kurdan di Sûriya nû de pêk bînin. Ev 11 kesana ke di mudawelata de qala kehrebê û qala avê û qala xedemat û qala tişta bikin û di quncekî de jî wa yanî yasayek derket yanî mumkin re. Bêhêvî kek Faruk? Bêhêvî? Pir bêhêvî me bi rastî. Tevî ku min yanî ez dihol Bêrûtê hatim min hinek diplomasî û kesên dîn yanî digotin digo wa di vî hefteyî de ekîd yanî wa Kurd tê de gelek bine wa yanî mecbûr in no Kurda bîtir hazir bikin bi quwet yanî Kurd hazir bin xweda tecrîbe ne û çimkî berleman jî tecrîba siyasî û ew pê gerek e. Wê demê pêwîst bû çend endamên perlemanê hebin Kurd? Çend kes hebin? Ne kêmtirî si kesî. Sî? Ne lazim yanî sî kes? Si kes ku di berlemanê de heye jî hindik e. Aha yanî li şûna 11 parlamenteran bi kêmanî sî parlamenter gerek Kurd bana. Kurd bana. Li gora rêjeya Kurdan li Sûriyê. Sî jî lazim e tewr hindik deh Kurd deh jin bana. Tew hindik. Gelek spas. Mala te ava zanim derdê te pir derdê te pir yani te pir rewşa me ne baş e bi rastî jî pîroz be ji her kesî derketî û serkeftinê jî em ji wan dixwazin lê bi rastî yanî em gerek wek rêxistinên sivîl hûn jî rola xwe bibînin kak Farûq. Dibe em pir tişta biguherin, dibe em nêrina xwe biguherin. Yani ez îtîbar dikim em ber ketin yani qonaxekê dîn. Ev qonaxa dînê jî esalîbê nîdalê xebatê yanî Hirakê jî jê re gerek in. Gelek spas Farûq Hecî Mistefa rêveberê Rêkxistina Berçav mîvanê min bûyî. Walo te ava.